Bakur û Rojhilatî Sûriyê bêdeng nema. Yanî bûyerên ku li Sweydayê çêdibin ji bo wan bû cihê xemgînî û êşê û hêrsê. Yekîneyên Parastina Jin YPJ got ew amade ne civaka Durzî biparêzin. Wan bûyer û êrîşên ku li wê derê çêdibin bi tundî şermezar dike. Dibêje ku bi tu awayî ev yek nayê qebûlkirin. Lewra got civaka Durzî di hundirê Sûriyê de ne bi tenê ne. Ew amade ne ji bo parastina Durziyan her tiştê ku ji destê wan tê pêşkêş bikin. Raya giştî re di nava rewşa Sûrî ya ne aram Li tenişta vê yekê jî Rêveberiya Xweser a Kantona Firatê di daxuyaniyeke xwe de diyar kir ku li Siweydayê tê xwestin ku bi awayekî kîndar fitneya ku çêdibe were rawestandin. Her wiha got ku êrîşên tên kirin nayên qebûlkirin û pêwîst e rê li ber wan were girtin. Yekîneyên Parastina Jin YPJ jî bi daxuyaniyeke cuda êrîşên ku li Siweydayê têne kirin şermezar kirin û destnîşan kir ku heger ku ji wan bê xwestin ew amade ne ji bo parastina jin û gelê Durzî bi her cûre erkî rabin. YPJ destnîşan kir ku divê hesab ji bo van komkujiyên ku li dijî jinên Durzî pêk tên were xwestin, sûcdar werin darizandin û edalet were cîbicîkirin. Em wek Encûmena Cibicîkar ya Kantona Firatê ji vir ji gela berxwedanê Kobanê van binpêkirinan ku hîna di derheqê gelê Sûrî de berdewam in û di dawê de li Siwêdayê bi tundî prostato dikin. Her wiha gotara nefretî di navbera gelê Sûrî de şermezar dikin. Em banga em banga li desthilata demkî em bang li desthilata demkî dikin ku bi erkê xwe rabe li dijî sloganên ne rast ku dihêle gel şer li dijî biryarên Drûziyan bike. Ev yek jî bi heman awayê nêzkatiya rejîma Sûrî ya berê ye. Di vir de em bi bîr tînin ku welat bi dûrxistinê ava nabin, lê bi yekgirtinê. Şoreşa Sûrî ya ku gel fatûraya wê bi xwîna xwe da, derket ji bo ku gel ji dîktatorî rêzgar bibe û azadî jiyan bike. Lewma ev gel layiqî pêşerojeke baş e, di hundirê Sûriyeke demokrat û ne navendî ye. Dilovaniya Xwedê li pakrewanên Sûrî be. Kobanê, 16 7 2000.